Belê temaşevanên birêz vedigerin ser heftemîn salvegera rizgarkirina Kobanê ji destê DAIŞ'ê. Vê babetê digel mêvanê xwe birêz Mistefa Cuma endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotobêj dikim. Birêz Mistefa hevdema te baş be heft sal bi ser rizgarkirina Kobanê ji destê DAIŞ'ê ji aliyê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê. Dixwazim şiroveya te bizanibim û xwendina te. Komenta te li ser wê. Spas silav ji bo we û karmendê ARK û temaşevanê wê na. Bi rastî yanî li cem min ez dikarim fêm bikim yanî projeyekî dewletên ku Kurdistan li hev parve kirine projeyekî va dewleta bû ku DAIŞ bişîne bi ser Kurda ve. Yanî Kobanî cîkî gelek girîng bû ji ber ji ji rojavayê wê va Ferat nêzîk e derbasî vî alî bûbûn DAIŞ ji alî rojhilatê wê na Telabya hetanî nêzîkî Serêkanî di destê wa da bû bi rastî. Heko ew proje ji xwe re karibana bi kar anîbana dibûn digihîştin herêma Cezîrê û yanî bîtir pirêsê wan li ser Başûrê Kurdistanê çêdibû. Ez baş dizanim yanî ew wext baş tê bîra min ku serokê Emrîkî wextê got Kobanî wê nekeve ez wilo bawerim gor agahî hene jî bi danûstandin çêbûye nabêna Amerîka û Serok Mesûd Barzanî û li ser wê esasî bi hêzên hevpeymana jî xwe bi kar anîn amade bûn û pêşmerge derbas bûn yanî Amerîkanan zor li Tirka kir ku hiştin pêşmerge derbas bin. Bi rastî Kobanê hema li derketinê bû. 10-15 ji Kobanê mabûn nêzîkî sînorê Bakurê Kurdistanê gihîştina pêşmerge li wê derê muadela eskerî û siyasî hemû hat guhertin. Pêşmerge gihîştin bi rastî û hêzên hevpeymana jî xwe bi kar anîn dijê DAIŞ'ê û hat şikênandin. Yanî şikênandina DAIŞ li Kobanê destpêka şikênandina Şikênandina DAIŞ'ê li ser li ser destê hêzên pêşmerge bi fermanekê ji aliyê Serokê Kurdistanê Serok Berzanî bi taybetî ku ku ew ew karwan di nava xaka Tirkiyê de derbasî Kobanê bû. Yanî li ser asta herêmî, li ser asta navxweyî, li ser asta navdewletî rizgarkirina Kobanê çi deng veda birêz di wê temê de? Belê ji xwe ev a tewrî girîng ev e bi rastî wek min got yanî xuya bû di hindir projeyê Emrîkî nêrîna wan e stratîj herêma navîn re hebûna wan leşkerê wan ku li herêma Kurdistanê hebû li Iraqê hebû Ez bawerim fikrek çêbû li cem wa jî ino ketina Kobanê yanî DAIŞ gelekî xurt dibe. DAIŞ yanî herêmekî mezin ji xwe berê li Mimicê ne li alê Babê bûn û Cerablus û derbasî Kobanê bibin û Telebya jî berî wê di destê wan de bû nêzîkî Serêkanî bûbûn dibû tehdîd bi rastî ji ji Cezîra Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê. Ez yanî ew pirêsa ku Emrîkan bi kar anî dijê Tirkî ji ber Tirkan nadixwest pêşmerge derbas bin di riya wan re derbasî Kobanê bibin. Tiştekî pir yanî girîng e, tiştekî yanî nayê aqilan ino Tirkî qebûl bike pêşmergê Başûrê Kurdistanê di riya Tirkî re derbasî Kobanê bin ji bo Kobanê rezgar bibe. Eva yanî helwestekî siyasî gelekî muhim bû ku Kurd dikaribin bidin xuyakirin bi alîkariya Emrîka û û bi nêrîna wan e siyasî di wê wextê de ku ino Kobanî divê nekeve. Ez bi rastî ez bêm yanî dihat naskirin li cem Emrîkana jî ew projeyê ku va dewletên herêma navîn ji xwe re bi kar dianîn DAIŞ bişînin ser Kurdan û bîtirî yanî êrîşê wan û şixulê wan û kar û barê ku kirin hemû dijî her du aliyê Kurdistanê bûn Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê. Rast e cihê dîn Musil birine, li wê alî Mumiş biribûn. derdixistin dernedî biribûn lakin hedefa sereke têgehê me baş yanî ew hûnê pîra xwe bi armanca sereke jî wez'ê Kurdistana Iraqê têk biçin bi rastî ji ber berjewendiyên Îran û Tirkiyê nebû ku wez'ê Kurdistana Başûr xwe pêş bikeve û ser rast be û di îstîqrarê de be û wez'ê wê gelekî baş bibe. Bi rastî ez dibêm yanî ew proje bi Amerîkanan û bi baqilî û bi zanebûna Serok Mesûd wê wextê ku ew proje têk çû biriya ku karibin pêşmerga bigihînin Kobanê li wir dewleta DAIŞ'ê bê şkenandin bê hilweşandin. Destpêk bû ji bo ku dewleta. Birêz Mistefa yanî li gor axaftina te hem li ser asta navxweyî li ser asta herêmî û li ser asta navdewletî rizgarkirina Kobanê li ser destê Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê dengek mezin veda. Niha piştî derbasbûna heft salan bi ser rizgarkirina Kobanê çima bêje niha rewşa Kobanê çi ye, gehiştiye çi astê yan jî di çi qonaxekê de ye? Îca ev bû tiştekî nuh yanî eva girêdaye bi bi îdara ku îro heye li Kobanê û û li hemû Rojavayê Kurdistanê ya ku mixabin ez bêjim ku di bin pirêsa pkk de ye heku ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê re maba Ez bawer im wê weda gelekî niha baştir ba û ev tiştê ku li li Guwêran jî çêbûn wê nebûba û DAIŞ nema wê kariba esasen serê xwe rakiriba. Lê mixabin plana pkk ku wez'ê Kurd pêş nekeve. Yanî ez baş tê zanim û va îro derdikevin agahî hêdî hêdî têne naskirin. Ku hinek îxtîraqat nav wa de hebû, nav Qesedê de heye, bîtirê wan bi bi wan kesê ku bi rengekî rastexwe bi Qendîlê ve girêdayîne diriya wan re tewasul çêbûye li hundirê wê sicna Xiwêran. Û tesîra vê meselê dizanî yanî û çiqas kesê ku riviyan tê gotin yanî ana wek agahî tekîd dibin belkî bîtirî 200 kes xwe xelas kirine ewna çûne yanî ji DAIŞan. Fe ez bêm yanî ev wed'ê ku hate meydanê rewşê Kobanê bê wele ê Qamişlo bê wele kê derê bê di bin destê rêveberiya xweser de Bi xweşkayî wez'ê xelkê nayê avakirin, pêş nakeve. Hûn dizanin îro wez'ê aborî, wez'ê civakî, wez'ê hemû li hev ketiye. Wez'ekî gelekî nexweş e, ne şîrîn e bi rastî. Lê sebeb ez dibêjim heku ji Kurdê Rojava re mabana wê karibana wez'ê xwe serrast kiribana. Heta ew diyalog jî heku ji wan re maba wê ew diyalog jî bi serî bûba. Bes destêwerdana pkk planê wê girêdayî bi Îran ve nahêle tiştekî Kurdî baş bibe ne li Kobanê ne li Qamişlo û ne li derekî din. Belê zor spas ji bo birêz Mistefa Cim'a endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye îro ti mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te.